Gelek spas Dilbixwîn ya te jî pîroz be. Dilbixwîn dibêje min li Parîsê guhdariya Tara kiriye, dengê wê gelekî xweş bûye. Tara Mamedov em dikarin bêjin xelka Rûsyayê goranîbêj, stranbêjeke ku ne tenê li Rûsya, li Tirkiye, li Kurdistanê tê naskirin, bes li hema li hemû cîhanê tê te naskirin. Mêvana me ye min ekî behsa muzîka te, jiyana te bikin, bes beriya wê ew dîmenê ku me bi hev re temaşe dikirin ê Akrê û Keler û Hewlêr û her wekî din. Bawer im tu jî gelekî bi heyecan bûyî. Te çi hês kir dema ew Newroz te temaşe dikir? Belê bi rastî eva gaveke dirêj e em bi hev re li vê derê li dîmenên Akrê û tevayî Kurdistanê temaşe dikin. Dilê min ji cîh derket we jî dît. Gelek kelecan bûm. Bi dîtina ewqas rengên kurdî, bi dîtina cil û bergên kurdî, zimanê kurdî û ew agirê ku li ser şaxên Kurdistanê tên pêxistin dilê her kurdekî dicemidîne û dilê her kurdekî gelek bi kelacan dike. Ez jî yek ji wan kurda me ku li xerîbiyê ji dayîk bûme. Ez silavên xwe ji hemû gelê Kurdistanê re dişînim. Belê. Li cem we zarokatiya te Newroz çawa bûn li aliyê Qafqasyayê, li Rûsyayê? Wê demê Newroz çawa bûn? Niha di nava her duyan de çi ferq heye? Belê a rast di salên heta salên 1993an hûn zanin em ji welatê xwe dûr bûn û Newroz li cem me zêdetir nedihate naskirin ji ber ku em nav civakên din de jiyan dikirin. Lê kal û bavê me rojên Newrozê her gav behsa Newrozê ji me re dikirin û behsa wê cejna pîroz a Kurdan ji me re dikirin. Lê ji ber ku em nav xelkê cuda de bûn û em belavkirî bûn, me nekaribû wekî Akirê û li Duhokê em werin ba hev û agirê xwe vê bixin. Lê îro ji bo me Newroz hatiye asteka dinê. Êdî bi têkoşîna ku gelê Kurd nav hemû cîhanê de û li her çar parçeyê Kurdistan de ye, têkoşîn dîroka me û bi şerê ku me daye Êdî Newroz li cîhanê tê naskirin û li cîhanê hemû Kurd Newrozê pîroz dikin û dilê her kesî de û agirê Newrozê tê pêxistinê. Bawer im piştî ku te li wan dîmenan temaşe kir êdî sa bê tê herî Akrê yan jî tê herî Kurdistanê. Ez bi rastî pir dixwazim. Min piçek gazinê xwe jî kir. Min got gelo em ê rojekî bikaribin li ser dikeyê Kurdistanê stranên xwe li rojên Newrozê bibêjin. Ez pir dixwazim ew xeyala her kurdekî ye ku em wê rojê tev bi hev re bin. Hêvîdar im ku em ê tim û tim bibin yek dil, kulmê me wê bibin yek û em ê dilên cemidî yên ku li hemberî Kurdistanê ne bihelînin bi agirê Newrozê û nerm bikin. Elbet ew e ku xeyala min jî ew e ku ez ê rojekê biçim Kurdistanê û li Newroza xwe li wê derê pîroz bikim. Jiyana te ya li Stenbolê çawa derbas dibe? Tu yanî Rûsya û Parîs û gelek warên din tu jiyayî, tu niha jî li Stenbolê dijî. Tirkî jî yanî Tara Mamedova bi gelek zimanan dizanî. Tu çend zimanan dizanî? Belê çar pênc zimanan zanim. Tirkî jî yanî ji min baştir Tirkî dizane. Ez xelkê vê derê me ema tu ji min baştir Tirkî jî dizanî. Jiyana li Stenbolê bo hatineke ji çend deverên dûr li vira çi bi xwe re tîne? Di warê muzîkê de jî di warê jiyanê de jî. Biryara min a hatina vê derê bi rastî li ser gelekî fikirîm lê pêwîstiya min ew bû ku ez nêzîkî gelê xwe bim û Stenbol jî bajarekî mezin e ku gelek muzîkjen û hunermend li vê derê dijîn. Ku ez karim vê derê navendekî ji xwe re bigirim. Ji bona min ev der navendeke ku nêzîkî Kurdistanê ye, nêzîkî gelê min e. Ji ber wê ew biryarekî girîng bû û her wiha ez zewicim jî hatim vê derê. Min biryar da ku ez êdî li vê derê bim. Nizanim heta ku derê ez li vir bim. Dibe ku ez hêdî hêdî herim Amedê û hêdî hêdî Nêzîktirî nêzî nêzîktirî Kurdistanê bim erê. Armanca min ew e. Di nava ecnebiya de ez fêrî muzîkê bûm. Lê divê ku em vê tiştê ku em hîn bûn, tiştê ku di nava me de tijî bû em bidin gelê xwe û çanda xwe dewlemendtir bikin. Belê Tara Mamedova heta niha du albûm te amade kirine. Belê. Ax Peşku. Peşku Ax. Ax belê Peşku Ax. Niha tiştekî nû heye tu di warê muzîkê de çi projeyên te hene? Belê niha di warê muzîkê de projeyeka min na albûma performansa zindî heye. Ez dixwazim dengê xwe yê zindî û performansa xwe ya zindî pêşkêşî guhdarvanên xwe bikim. Ji ber ku ew çanda albûmê êdî zêde. Yanî êdî kêm bi kêr tê, ji ber wê jî ez dixwazim performansa xwe ya zindî parve bikim. Niha em li ser wê tiştî dixebitin û wê di demek kurt de derbikeve albûma min ji heft strane ye, Soranî, Hewramî, Kurmancî, Rûsî û Fransî. Belê, Rûsî û Fransî stran tê de hene, piraniya wan nû ne û yên din jî stranên gelêrî ê ku di zaroktiya xwe de ez evîndar bûm ew hene. Bi hevalekî min ê muzîkjen navê Olcay Bozkurt em bi wî re kar dikin. Hêvîdar im ku di demek kin de wê amade be û ez ê karibim bi we re parve bikim. Gelek baş e. Tu bi gelek şêweyên muzîkê re eleqedar î, pop û caz û blûz û her wekî din kurdî û di rojên pêş de di dahatiya jiyana xwe de tê beş yan jî corek heye ku tu bêhtir li ser kar bikî? Belê, em hemû kurd li ser bingeha dengbêjiyê mezin bûne. Ez jî li ser bingeha dengbêjî û klasîkên rûsî mezin bûme û piştre jî çûyîna min a Fransayê û li wir jî ez fêrî muzîka caz bûm ku ez pir hez dikim. Ez caza temîz çênakim, ez motîfên wê dixime nav muzîka xwe, ez dikarim bêjim Endiye etnîk caz muzî ez wiya dikim. Yanî Pêtirê xwe ez ê li ser vê rêkê bimeşim ji ber ku ez di wir de xwe pir azad hîs dikim û ez bawer im ku ez ê bi muzîka etnîk caz û endiya bikaribim zimanê kurdî bêtir pêşkêşî xelqê bikim, nîşanî wan bikim û dixwazim bedewiya zimanê kurdî, estetîka zimanê kurdî diyarî Hemû cîhanê bikim. Ew daxwaza min e. Ez ê çiqas ser bikevim, çiqas ser nekevim ez nizanim. Û di vir de jî pêwîst e ku em piştgiriya hev bikin ku em bikaribin ser bikevin. Ew jî em bibêjin bangawaziyeka min di roja Newrozê de. Belê gelek baş e. Me dixwest Tara Mamedova bo me stranekî jî bibêje bes hem şêwe û tarza wê hem jî li stûdyoyê amûr û deng û bingeh ji ber ku tune bû wê nikaribe stranekê bibêje. Ez dixwazim hinekî tu behsa hunermendên Qafqasyê ê Kurd bikî. Dema em tiştekî temaşe dikin li ser jiyana Kurdên wê herêmê gelekî xembarî û xemgînî em tê de dibînin. Eger em vegerin nava hunermendan çi hest mesela Kurdên hunermend Li gel min be. Rawîn li gel min be ev dîmenên Amedê em ê pêşkêş bikin. Rawîn. Çi hestek hebe? Ez dikarim mînakê li ser birayê xwe bibêjim. Gava ku dîmenên li Kurdistanê temaşe dike her gav dicemide, destê xwe digire, her du kulmê xwe wisa dişidîne û disekine û serê xwe wisa ba dike. Bi rastî ez hatim min Kurdistan dît, min her çar parçeyê Kurdistanê jî dîtin lê wana nedîtiye. Kurdên Rûsyayê gelekî gelekî xerîm man, gelekî dilê wan şikest, gelekî dilê wan birîndar ma, gelekî dixwazin welatê xwe bibînin û sibê heta êvarê dua ji Xwedê re dikin, dibên bila Kurdistaneka me çêbibe. Bê welatî bi rastî tiştekî pir êş e û dilê mirov birîndar dike û Kurdê Rûsyayê jî eva ji kûrbûnekî mezin jiyan kirin û hunera xwe, çanda xwe, zimanê xwe jî di nav xwe de parastin. Gelek dengbêjên ku hûn nas dikin, gelek mamosteyên opera û rock muzîk di hemû wara de pêşxistine. Lê divê ku em destê xwe bavêjin Kurdên Rûsyayê jî û wan nêziktirî welat bikin. Gelek spas Tara Mamedova tu hatî tu bûyî mêvana me gelek spas dikim. Dilbixan Tara Mamedova mêvana me bû sibê jî em ê li nava hunermendên Rojavayê Kurdistanê bin. Bawer im tu jî tê herî ser dîmenên Amedê em bêjin dem baş.